kî ve. Rast e. Were vîrê. Berde! Min berde! Min dilê xwe parey nesot û ez çûm çi tiştê lawe çi tiştê cane min ew kirî. Dê ser xêrê bît Hemdî. Ew ne xişka melek e? Aha, eva Sultan hat dilê min hat ya diyar e dê spasiya min ket. Dê here here xwezîkê te. Hemdî. Xatîna melek. Ev e çi ne? Xatîna bû te ne, diyarî ne bû te. Diyarî, ma ne? Belê. Anku ev e diyarî ne, ha? Hemdî tu çi dibêjî ez van diyariya bi serê te vedem, ha? Ez bêjim dê gelek baş bî. Tu çi dibêjî em taqî kên? Ha? Dê de taqî kên! Taqî kên! Wisa xweş e Hemdî. Nefexa! Hîn jî xwe bêdeng ke. Bê rawiştê pîs. Eger te heşwa nekiribî dê bem dê hindekê dî bo te înim. Wey ev e hêşta tu diaxivî kuro. Tu çi hizir bi xwe dikey ha? Ka bêje min tu kî yî Hemdî? Xatîna Melek, bawer bike ez gelekî rijdim di hejê kirinê de. Kuro! Wey ez ê nûke merema te bûne diyar ke. Tu serî ne. Bê rawiştê pîs. Kuro tu dehe xwe bi destê min de kuştin ha. Bere xwe bidê. Vê bejin kurtiya xwe ve çi reftariyê te heyîn? Xatîna Melek, rawiste. Bila em beramberî ve hemiya gengeşê nekin. Narawestim, ez narawestim, ez dê. Nerawestim, bejin kurtkê pîs. Eger te heş wan nekirbî, rengê qehwe yê tarî hebû, dê bû te wan ayînim. Wel Hemdî, min heşê nekirbî ta. Min heş rengê wî nekiriye, te hezreka gelek baş ya kirî rast e. Ha, eger rengê qehweyî heba de gelek cantir bîtin. Ev ez dê gorim. Çêbû. Ka bêje min çêbû ha? Xatîna Melek ev e çi bû? Te bû çi weke? Hiş! Navê min neînî. Û tu cere got jî bihê beramberî min. Ez dizanim ku dê çi te kem. Dê te parçe parçe kem baş e? Ev e min gote te ez ê te parçe parçe kem. Bê rawişt. Kuro tu ay! Kuro uste! Kuro, kuro uste! Were nerave! Nerave bejin kurd ku! Bê rawiştî.